Maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nede Kurdin mirin Kes nede Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêrdikin xwînadiyan me darişan Sêrdikin xwînadiyan me darişan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û tey mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Bab xwîn neşî dikin tacê cîhan Bab xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Belê temaşevanên hêja. Ev dem û hemî demên we baş bin. Destpêkê de bi navê Bernama Zarîname û bi navê Yeketiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê bi xêrhatina we dikim. Temaşevanên hêja, belkî niha gelek ji we meraq dikin ka mîvanê Bernama Zarîname hîro kî ye. Mîvanê me hîro hunermendekî dengxweş û xwebawer e. Ew ji bajarê Kobanî ye. Wî bi temenekî biçûk dest bi çêkirina amûrên muzîkê kiriye. Her wiha bi temenê 13 salî stranek çêkir ji peyv û awazên wî bûn. Ew xwedî ezmûneke mezin e di warê hunera Kurdî de. Temaşevanên hêja, ew ne tenê hunermend e, lê belê wî gelek helbest û awaz ji gelek hunermendan re çêkirine. Û niha jî wî zêdetir ji du salan kurs anku dewratên muzîkê didan û niha jî li welatê Tirkiyê li bajarê Orfê wî stûdiyek ava kiriye û diriya stûdiya xwe re jî gelekî xizmetî huner û hunermendên Kurd dike. Ew niha bi me re ye Kekê Kanîwar tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be, êvar baş. Êvar baş, serçavan tu çawa yî hêvîdar im tu baş bî. Sax bî, elhemdulillah baş im. İnşallah tu jî baş bî. Spas, memnûn. Em kêfxweş in ku tu bûyî mîvanê bernama Zarîname. Ez jî gelek kêfxweş im, ekîd. Temaşevanên hêja berî demekê Kekê Kanîwar gote min, Zarîn heger ez çîroka xwe ya hunerî ji bo te bibêjim, ez çawa derbasî nav hunerê bûm û çawa ez giham vê astê, îmkanî nîne dibê tu bigirî. Vêca Kekê Kanîwar em dixwazin tu ji bo me û temaşevanan bibêjî. zelal bikî tu çawa derbasî nav hunerê bûyî çima tu behsî çîroka xwe ya hunerî bi xemgînî tu behsî çîroka xwe ya hunerî dikî çima? Belkî va ewa tune bû min ez kê bi çi rengî bêjim belkî 4-5 saet jî qîm nakin ez bêjim ez min berê jî re rê de digot ez ti caran gazincan ser besa nabêjim. Ji ber ku ev tiştekî xas bi min tenê bû. Geres ez dafê xwe ji milet re nabêjim. Lê bes tiştine hene meselen min tedhiyat pir. Kanîwar ez dixwazim gotina xwe zelal bikim. Me navêt gilî û gazincê xwe bikî lê tişta ku ez dixwazim her kesek ji me her însanek çi nivîskar çi hunermend dema ku derbasî nav karen nav karê xwe dibe dema ku derbasî nav pirtûkan dibe bêguman gelek astengiyan dibîne heta digê asta ku dixwazê. Yanî te jî gelek astengî dîtine di warê hunerê de me xwest tu hinekî li ser hunera xwe behs bikî te çawa dest bi hunerê kir? Ne min got ji pêşî de ku ey kes çawa derbas bû hunerê. Ev bi xwe tiştekî ne ku bêje bi rengekî bê ez çawa derbas bûme hunerê. Huner însan re roja ku Xwedê ew ya didê dinê ew hunera vê re tê dinyayê. Huner ne şixul e, ne karek e, ne tiştekî ku merî fêrê bibe telîm e, nebe nebe tiştay. Huner riheke bi însana re dibe. Yanî nayê bîra min min kengî stran digotin. Ji ber ku ez pir biçûk û min stran digotin, yanî heta li derecê berî ku ez herime mektebê min stran digotin. Belê. Nayê bîra min nizam kengî min dest pê kir lê bes a feelî ku min dest pê kir di 97 da bû 98 da bû. Belê. Baş e te berî vê behs kir te got zarîn min biçûkaniya xwe de gelekî meraq dikir ku ez amûrên muzîkê çêbikim, aliyetên muzîkê çêbikim. Baş e te çawa çêdikir, te çend aliyet çêkirin, amûrên muzîkê te çêkirin? Na binêre xwişka Zerîn. Belkî ev jî dorxe nate fehmkirin. Wê demê ku ez biçûk bûm heval ne min hebûn em jêr dibên kundir nizam min jêr dibên çi. Belê em jî dibêjin. Belê ewla jê me jê saz çêdikir. Ne min çêdikir hevalê min çêdikir. Min jê fikra kibir. Min jî êlek nizam bi Kurdê din dibên çi ji Kobanî dibên êlek. Min êlek kire saz û min bi wê ser erdekê rast danî. Min bi wê zaten min yekê tenê çêkir, min pir çê nekirin. Min bi wayê ez ho bûme sazê, ez fêrî tembûrê bûm û sazê bûm. Min bi wê bi wê sazê jî min ev strana çêkir, ev strana yekê min çêkir. Paşê min tembûr em çikî mezin bûm, min tembûreke xwe stand. Bi hêviya serkeftinê ji bo te kekê Kanîwar. Baş e te di 97an de stranek çêkir ji peyv û awazên te bûn. Baş e kî di wê demê de piştgiriya te kir? Yanî 97an de berî 24 salan te stran çêkiriye. Temenê te çiqas e kekê Kekê Kanîwar temenê te çiqas e berî em derbasî nav pirsê bibin? 38 sal in. Temen dirêj bî. Bawê ez te gelek spas dikim ser ve reqemê ku te got 24 pir taybet e li ca min. Belê. Nizam te çima bi rengî hate gotin rastiyak tê de heye. Wê demê ku ez yanî ez kê tiştê heqîqet bêjim min bi kurdî tew guhdar nedikir. Hetanî ez gihîştime sala 2000 de min Min kêm belkî birayê min mezin kasêt nedianîn bes min min pir tirkî guhdar dikir. Yanî guhdêra min jî pir tune bû. Lê bes ew strana ku min çê kir ez xwe nizanim bi çi rengî min re derket lê bes tiştekî pirî ew di vir de heye. Wê çawa ku emrê min 13 sal bû wekî îhsasî niha bi min re hebû. Yanî ne texyîr çê nebû yanî. Yanî stranê min e di 20 salan berê û ê 25 sala berê û ê 10 sala berê her gî nefsî hestin yanî. Texyîr di min de çê nebû yanî. Ez tim ew şexsa me, ew kesa me. Lê wê demê kesî min re yardim nekir yanî min bi xwe ez bi xwe fêrî tembûrê bûm nizam bi çi rengî ez ez xwe heta niha ji xwe bawer nakim yanî. Belê. Baş e, tu dibêjî ji çûkaniyanî bi temenê 13 salî wekû me pêşî jî amaje pê kir bi temenê 13 salî te stran gotiye û te berê xwe daye deriyê hunerê. Û tu dibêjî heta bi roja îro di hestê me de nehate guhartin. Tu her bi şêwayekî stranan dibêjî, şêwayên te gelekî yanî şêwayên tu pê strana dibêjî gelekî xemgînî tê de heye. Û bîtir jî yanî min dîtiye guhdar kiriye kanîwar stranên olî dibêje, stranên netewî dibêje lê bîtir stranên evînî bi şewat dibêje. Çima? Gelo Kamîran gihaye evîna xwe ya na? Ez bi xwe çîrokê evînî eyş nebûm. Yanî hezkirina min heta ku ez zewicim û hezkirin bi re çênebû. Lê bes xewneke min hebû. Kes baweriya xwe pê nake lê bes min tenê baweriya xwe pê dikir. Min kes di xew de didî. Hetanî ku ez Ez pir dereng jî zewicîm min digot ez ê xewna xwe ilim bibînim. Di nav bi mujtemeyê me de bi rengê misilmantî ku em deng bikin kes va tiştana bawer nake. Yanî bêjê çawa tu di xeyalekê de eyş dibî. Lê bi rastî ez di xeyalekê de eyş dibûm û ev strana de jî gişkî hemî stranê ku min çêkirin min li ser wê xeyalê xwe çêkir. Û Yanî tiştine xweş min re derdiketin, min xwe re xeyal dikir ku wanî dibe, wanî dibe û ez li ser diezibîm jî. Me hino keçik tune bû jî. Lê bes tiştekî tiştekî ez dikarim bêjim. Nizam Kurdî dibên çi lê bes mustehîl dibine mumkin yanî ku çiqas tişt nebe ilim dibe ez gihîştime xewna xwe. Hêvîdar im tu her bigî mirazê xwe û zarokên te jî riya te bişopînin ew jî bigin mirazê xwe. Dixwazim temaşevanên xwe destxweşiyekê li wan bikin yên ku niha me dişopînin û li me guhdar dikin. Em jî silav û rêzê xwe ji bo we hemiyan birê dikin. Gelekan silav ji bo te û ji bo me birê kiriye. Em jî silavê xwe ji bo wan rê dikin û niha jî wê kekê Kanîwar stranekî gelekî balkêş û xweş ji bo me û temaşevanan bibêje. Kerem bike kekê Kanîwar. Xwişka Zerîn berî ku ez bêjim te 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 şora zaroka kir. Belê. Lê ji zarokê min hemî dengê xwe xweş in û gişkî muzîkê zanin û gişkî Ji ber wê min got riya te bişopînin. Ez çima min kes neda ber muzîkê. Heta niha min ne yek derxist min tew bi car da min ne min nedixwast nêzîke muzîkê bibin. Ji ber ku î ku zanibê muzîk bi rastî çi ye, muzîk pir riyake riyake pir çetin e û pir zehmet e. Ne her kes bê saz rakir û stran got ew hunermend e. Hunerî riyake pir re zehmet e. Pir zehmet e heta tu dibî. Min digo min digo yadê ku tikê tu nifirekê li min bikî li li birayê min bikî bê Xwedê te hunermend kî. Yanî ewqas hunerî ji bo te te zehmetî tê de diye ji ber wê jî tu nexwazî zarokên te wê riyê bişopînin. Belê rast. Hunerê û evînî însana dikujin. Rast. Kerem bike em stranê guhdar bikin. Belê. Zanim rojekê ez ê te bînim, ez ê te hemîz kim, êsra barînim. Zanim çend sal bûne tu li hêviya min î, qedera min û te wanî bimîne. Ez zanim rojekê ez ê te bibînim, ez ê te hemêz kim, êsra barînim. Zanim çend sal bûne min hêviya min î qedera min û te ronî bimînin. Kuzî min karîba dûrî xwe bida Ji hundirê dilê xwe derxistîba Ciyana min bê te biharek bê gul e Xwezî min karîba xwezî min karîba Hîn ez wekî berê Li hêviya te dibin biraniya wan şevan hesreta te dibim lê naxwazim bigirîm hêsrên tê xware nizanim çi bûm tê ez wekî dînim hîn ez wekî berê li hêviya te dibim biraniya wan şevan hesreta te dibim lê naxwazim bigirî hêsrên tên xware nizanim çi bi min tê ez wekî dî. Kuzî min karîba dûrî xwe bida ji hundirê dilê xwe derxistîba hevala min bê te biharek bê gul e jiyana min bê te biharek bê gul e Xwezî min karîba Xwezî min karîba Ya ez nizanim çi bibêjim. Ez yek ji wa kesên sibê û êvarê jî li vê stranê guhdar bikim ez qet jê aciz nabim. Her demê jî dixwazim guhdar bikim û her demê jî dixwazim bi xwe re bibêjim. Hestên te sax bin, destê te sax be, stranekî balkêş e bi rastî. Baş e, dixwazim çîroka vê stranê zanibim. Te got ev stran taybetmendiyaka wê li cem min heye. Çima stranên te hemî xweş in û hemî balkêş in. Çima ev stran taybet taybetmendiyaka wê li cem te heye? Ev stran Kekê Kanîwar berî tu deng bikî gelek kes bêguman biborin belkî ez nikaribim navê we hemiyan bibêjim lê Keke Îbo em slavek taybet ji bo te birê dikin xelkê Îmbetê ye ew jî niha li Tirkiyê rûniştiye hevalekî kevin e em slav û rêz em jî slav û rêzê xwe ji bo te birê dikin her wiha Nîdal Mihemed Mihemed Salih slav û rêzê me ji bo we hemiyan yê ku me navê wan jî negotine spas ji bo gotinên wên xweş û hûn li me guhdar û temaşe dikin we dema xwe daye me û Mihemed Salih daxwaza stranekî ji te kiriye berî ez ji bîr bikim strana min ji yekê hez dikir. Tu ji bîr neke di bernamê de Tamam tamam. Bibêje. Belê kerem ke gotinê em werin ser babeta xwe. Erê ev niha belkî em mezin bûne ku em vê vî tiştî bibêjin bê ez piştî ku gihîştime evîna xwe. Belkî ji me re eyb e piştî zewacekî û piştî zarok hene. Lê bes ne ku em bi rengekî gihîştine evîna xwe. Em bêjin piştî ku em gihîştine xewna xwe mesajek ji min re hat yanî rîsalek ji min re hat. Ev rîsala ku ji min re hat va kelîmatê erebî tê de bûn. Min jî ew kelîmatana tercum kirin. Ew wer rîsala bû. A yekê ji min re hat min tercüm kir got ez zanim rojekê ez te bibînim. Yani çima taybet e zêde li cem min ji ber ku kelîmat ê wê kesê ne. Belê. Aha, ji ber ku wê name ji bo te birê kir bi zimanê erebî û te jî wergeranda kurdî û kire stran û tu dibêjî. Baş e di wê demê de hestên te çi bû wekû ez ji te têgihîştim bêguman di evînî de şerm nîne kekê Kanîwar. Hêvîdar im her kes bigê mirazê xwe, her kes bigê evîna xwe. Wekû ez têgihîştim tu gihaye evîna xwe. Dema te ev stran wergerande bi zimanê kurdî hestên wê çi bûn? Hez dikim zanibim. Yani eskî Vaya kekê Mihemed Zîto jî dibêje dibê di evîniyê de şerm eyb nîne. Silav û rêz ji bo te Mustafa Zêdan silav û rêz ji bo te Mustafa Zêdan ew dibêje ku di hezkirinê de eyb tune ye. Ekîd ekîd hezkirinê de ti caran eyb tune ev ev şora min e jîra rê de ez dibêjim hezkirinê de ti caran eyb tune. Lê bes Miletê me tu çi bikî çi nekî ev milete yanî taban me îhtîramî ji miletê me gişkî re. Na ez kanim bêjim kesê li ser ku li me guhdar dikin gişkî dibêjin hezkirin ne eyb e lê ez zanim paşê kê çi bibêjin. Lê bes li cem Kanyar Bozan ti caran min nedît ku hezkirin eyb bû. Hezkirin tiştekî pir rind e. Hezkirin erên meran dikuje, meran bi çolan jî dixe. Birîndar dike rast. Dêlê ku xûn di devê insana re derkeve. Yani yê ku hezkirine zana. Lê bes em negiştine yanî em bên li welatê me em negiştine vê vî tiştî ku em niha dibêjin. Em vê astê em dibêjin em negiştine kê. Lê ez a xwe bêjim ez kanim bêjim ez gihîştime evîna xwe û înşallah ez ê pêgîm jî. Û ez ê xewna xwe gîm jî û ez ê hîn tiştine pir xweş çêbin. Hêvîdar im her tiştên xweş em ji te guhdar bikin ji dengê te xweş û zelal. Bi rastî ez bi xwe gelekî kêfxweş im dema ez dibînim ciwanên me nifşên nû yên kevin serkeftî ne çi di warê hunerê de çi di warê pênûsa xwe de yanî di her warê de dema ez dibînim serkeftî ne mirov kêfxweş dibe wê demê dibe cihê dilşadiyê li cem min. Ji ber wê jî ez her serkeftinê ji bo te dixwazim kekê Kanîwar. Tu du hezarî de tu li Libnanê tu derbasî komeke hunerî bûyî. Dixwazim tu hinekî behsa wan çalakiyên di wên demê de bikî we bi çi rengî karê hunerê li wir berdewam dikir. Te di nava komê de em bibêjin karê te çi bû? Belê. Ez gava ku ez çûm Libnanê ne bi bi rengê ku ez çûm ji bo muzîkê ez çûm. Yani wê çaxê Min got yanî di şansê min re na berî ku ez hebim, berî ku ez werime dinyayê mala me zengîn bû, wedayê xwe pir xweş bûn, erd û milk û xanî û her tişt hebû. Lê ku ez hatime dinyayê ez di warê feqîrî de rabûm, yanî mixabin. Em diçûn li dera dişixulîn. Yanî ev belkî şansê min e, rizqê min e. Lê ez çûm Libnanê ez niha bi rengê ku em bên komek hebû ku çawa ku em bên li ko kom li Kobanî bi rengekî kom mena xwe Newroz û minasebetê Kurdî. Lê na ev ev koma ku ez bi wan re ketime li cem wan ne komê firqa musîqiyê bû yanî alatê musîqî yanî meselen em pênc kes bûn jê Asfê qanûnê bû, Asfê kemencê bû, Asfê tembûrê bû û me di diya stran digot û saz jî lê dixist. Me gelek kar bi hev re kirin lê me ti kasêt ya ti tescîlat wê çaxê tev çênekir ji ber ku ez zû vegeriyam û têkiliya me hetanî demeke dirêj bi hev re hebû. Ev tenê bû yanî tiştekî pirî xweş bû lê ez gava ku ez tevî wan bûm pir ew bi wan re çêbû. Yanî teşcîeke mezin bi wan re çêbû tiştine pir mezin çêkirin dû min re. Belê. Mihemed Zîto silav û rêz ji bo te dibêje rast e diyara babeta evînî balkêş bû bala hemî temaşevanên me bir dibêje evînî meran dîn dike. Û Riqeyê Hecî jî em silavê xwe ji bo te rê dikin ew jî hevaleke delal e. Dibêje gelek helbestên min hene ji ber ku bi evînî ne û di nava civatê de jî ew şerm dibînin ji ber wê jî helbestên xwe belav nake. Riqeye ez hêvî dikim tu belav bikî ji ber ku evînî Dibêjin helbestvan dibêjin ku evîn nebe jîn nabe jiyan ku evîn nebe xort nabe cîhan. Yanî dibê em em hinekî ma kesên evîndar jî sûcê wan çi ye? Wê yanî gunehin dema ku helbestvanên me helbestên xwe veşêrin ji ber ku şerm em bibêjin civata me şerm dibîne belav neke. Dema hunermendên me stranên evînî nekin, ma wê evîndarê me bextereş wê berê xwe bi ku dakin? Ne wisa ye? Me kobaniya xwe zelal deng kir. Bêguman biborin belkî ez navê we hemiyan nikarim bixwînim belkî ez bersîva we gelekan ji we jî nikarim bidim. Winê li me biborînin lê heta ji me were jî em ê bersîva we bidin û wek dibe hûn jî em bi we dewlemend dibin, bername bi we şên dibe, bi we xweş dibe. Em hêvîdar in hûn her bişopînin û her jî ji bo me binivîsînin. Kekê Kanîwar em werin ser babeta xwe. Her dîsa li Şamê eyn ez ê di derbarî vê vê yekê de her pirseke din ji te bikim. Te li Şamê jî tu derbasî komeke hunerî bûyî û te li wir jî gelek çalakî di warê hunerê de kirin û her wiha tu derbasî Kobanê bûyî, bajarê Kobaniyê û te li wir jî komek ava kir û li wir jî her te karê koman kir. Dixwazim zanibim çima bîtir te berê xwe daye karê hevbeşî? Niha ku ez bêjim karê koman şixulê ku min di koma de kir ev ne ev ne nuqtek di behrê ku şixulê min kiriye yanî kom ew tu dikê bihesibînî me bi wan re alîkarî dikir yanî yanî koma erxewan silav û rêz her kesî ku nizanim niha heyê tineyê. Em jî silavê xwe ji bo wan birê dikin. Ez ez ketim koma erxewan wê çaxê komek pir zeîf bû. Yanî kesî nas nedikir û cumhurê xwe jî pir kêm bû. Lê ez kesa bi nav nakim, hunermendê bi nav û deng bi wê çaxê em hevalê hebûn. Ez bi nav nakim ji ber ku min pir mewqif niha ji wan birine. Bira dila de bimînê. Em çar hunermend bûn. Me ew koma rakir heft salan em tê de şixulîn. Lê bes me karê xwe dijî dikir yanî di dim di nava heft sala de min kasêt jî çêkir yanî kasêta min yekê jî min çêkir. Koma Erxewan tu dikê bêjî ew ya pêşiya ku ez ketime nav hunerî koma Erxewan da min dest pê kir. Belê. Yanî min kes nas nedikir, min gelek hunermend nas kirin, min ê ku stûdyo hatî xwe hene min nas kirin, şuara em nas kirin, mulehenîn va tiştana di dimnî komê de min nas kirin. Belê. Belê. Baş e, em ê werin ser kasêta te, me ji bîr nekiriye. Yanî çalakiyên komê bîtir di çi warî de bûn? Newroz bûn, her tenê ji bo filklora kurdî bû, çanda kurdî çawa yanî bîtir koma we di kîjan warî de kar dikir? Çi li Kobanê û çi jî li Şamê? Li Kobanî muxtelef e ê Şamê. Ê Şamê me Newroz bûn û munasebetê Kurdî bûn yanî ji vê tiştî re me çê dikir. Yanî tu zanî wekî rengê komê Kobanî û çi rengê lê ew wê çaxê em ne koma Kobanî bû em miletê Cezîrê bû ez tenê ji Kobanî bû. Me li Newrozan û çi munasebeyê Kurdî hebûn em derdiketin rojê ku em diçine heyr zer zer nizam te nas dikî nas nakî rojine pir xweş bûn. Belê. Ez gelekî li Kobanê rû neniştime nizam. Baş e. Li Şamê li Şamê ez bi xwe li Kobanê. Ha li Şamê. Belê. Em derbasî stranekê bibin me gelekî axaftin kir temaşevanên me dixwazin dengê te guhdar bikin. Ez ew ê kesî ku ew tiştek ku ez hez dikim ji yek ê ku teleb kiribû. Belê. Kerem bike. dikim ji yekê Çavê wê wek pistikê Ez hez dikim ji yekê Çavê wê wek pistikê Min got canê ez mirim Gola û xwedê nekê Gorindê ez mirim Gola û xwedê nekê. Rastî hatim mêrekê dimeş û kêlek dikê Rastî hatim mêrekê dimeş û kêlek dikê Min kê silavek bida ew ketî tavê dikê Min kê silavek bida ew ketî tavê dikê Ez hez dikim ciyekê çavê wê wek pistikê Ez hez dikim ciyekê çavê wê wek pistikê Min got canê ez mirim Gola û xwedê nekê Min got rindê ez mirim Gola û xwedê nekê. Her bijî, tu her bijî, hestên te sax bin. Yaw dengê te gelekî balkêş e. Temaşevanên me gelekî silavan ji bo te birê dikine. Û hemî jî dibêjin dengê te xweş e û hemî jî dibêjin stranên te gelekî balkêş in. Em jî silavê xwe ji bo hemiyan birê dikin. Em hêvîdar in em jî li gora dilê we, li gora daxwaziyên we em pêk bînin. Heta ji me were em ê pêk bînin. Kekê Kanîwar dibê tu îro bernama me germ bikî û xweş bikî. İnşallah. İnşallah dilê we be. Bêguman wê bi dilê me bê. Ev gotin tê da nabe. Baş e niha jî te stûdyoyek li Urfayê ava kiriye. Ta çira dayekî te di riya stûdyo xwe ra xizmetî hunera Kurdî kiriye, xizmetî hunermendan kiriye. Belê. Tu zanî min baş fehm nekir. Pirsa min ew bû min got tenha stûdyek ava kiriye ez bawerim. Belê. Hez dikim zanibim ta çira dayikê te xizmetî hunera Kurdî kiriye, hunermendan kiriye diriya stûdya xwe re. Yani min çi xizmet kiriye? Belê. Belê. Ev bi xwe şixul e yanî hem xizmet tê hesab hem şixul tê hesab. Rast. Stûdyo berê bi tenê vekir. Paşê mamoste Star Sidqî jî silav û rêj wî re ew jî bi min re bû. Du salan teqrîben em bi hev re bûn. Lê paşê ew ya firiya çû Almanya. Ez tenê li vir mam. Min rabû tiştê xwe anîne mal ji ber ku bi tenê min nikanbû. Lê min gelek hunermend re hunermendên ê cem e li vê derê ê Kurdê Kurdê Tirkî û min gelek xizmetî ji hunerê ê Kobanê re û ê Cezîrê û ê Qamişlê re min gelek stran çêkir. Yani nayê bîra min ez nizanim tew çiqas stran çêbûye ez nizanim. Stûdyo bi xwe çima hunermend dihat cem min? Stûdyo bi xwe wekî ku em bê mielimî mektebê. Çima sefê di sefê yekê de zehmetî heye ji ber ku tu dikanibî çawa zaroka fehm bikî. Zehmetiyek mezin e ku merî zaroka fehm bikî. Stûdyo bi vî rengî zanebûneke pê gerek e. Yanî gerek tu ji hunermend fehm bikî. Ê nawe ça ku hunermend li ber mayk disekinê ku bes şaş e ku tu jê re bê min dest bi qeydê kir. Ji ber ku ew xeyalê wî darin hazirbûne lebeke çêdibe. Belê ez jê re dibêm stranê bêje tu bibêje bi kêfa xwe bibêje. Ew nizanê ku qey dibe ya secil dibe ya nabe. Lê ev ne ewa me ye bîne ku min min ew mijar gî guhêrî. Lê bes yanî me xizmetê hunerê kiriye. Hemdulillah. Belê Kekê Kadîwar bêguman te gelekî xizmet kiriye. Ji ber ku em dizanin ev çend stran te em bibêjin çend klîpên ku te çêkir û her çiqas jî te tescîl kirî lê ewqas stranên te jî mane em bibêjin mane bêdeng. Em dikarin nav lê bikin mane bêdeng. Çima mane bêdeng ji bo temaşevanan zelal bikim ji ber ku ta niha nehatine tomarkirin, nehatine tescîlkirin. Wê pirsê jî em ê ji kekê Kanîwar bikin ka çima heta niha dibêje min zarîn zêdetirî 50 stranên min hene ta niha tomar nebûne. Em ê wê yekê ji kekê Kanîwar bîtir tê bigin ka çima tescîl nebûne, belav nebûne. Tu dikarî ji bo me behs bikî? Belê. Niha ez te re tiştekî bêjim berî ku ez war me veydin. Gelek heval min re diştexilin li Almanya bê, li em bêm li Ewropa bi şekil am. Yanî ez sportekî bi nav nakim, stranek ji min xwest min ew ya xicil nekir. Yanî min hêvî dikir bigota kanîwar ez strana bêlne ez te re çêkim mesela. Yanî te xwe stran çêkirine yanî em ji te re stranekî çêkin. Yanî kesek vê ştexelî nabêje vê vî tiştî nabêjin. Li cem me ez ezî pir e. Niha ku wê rok bibe wê rok bibe tarîx bibêje kanîwar bozan ji wa zarokê ku niha tev re dibine çi dikî. Ez ti caran nabêjim min çi kir û çi nekir û ez tiştê xwe nabêjim. Ber ku hunerî li cem min hezkirin e. Nameşî ez her kesî re bêjim. Lê bes çima heta niha ev qas stranê min min çêkirin û heta niha derneketine. Gelek kes di vir de zanin min ji wan re gotiye. Yanî min stran ji wan re gotine. Berî ez derkem layfê min yek ji te re jî got ew a hane tewre qolayê bû. Yani ew stranê min ya herî qolay bû te giriyê min anî. Yani ez tewrê stranê min pir dikelife. Ji ber ku meqamat tê de pir in. Yanî ez kê bêm her stranek min çar stran tevhev kirine. Li ser penaberî yanî min stranekê min hê li ser penaberî û ser hezkirina te û li ser dayikê û li ser xwişkê û li ser bira û li ser bavê û li ser hevaltî û li ser xerîbî gişkî di hundirî stranekê de ne. Yanî zemanê wê 10 û 5 deqe ne. Ha, min ê va pirsa kiriban her stranekî te çend deqan derbas dike, çend ewan derbas dike? Wey ku ez dibêjim jê pênc strane min hene, yek jê digê 10 û 1 stran, 10 û 1 deqe û yek 10 û 5 deqe ne, ê ku ez wanî zanim yanî 15 deqe. Erê. Jê stranek me kê bi programa me stêrk rojê nizam te dî nedî dikê me 10 û 4, 10 û 6 kesa bigota. Lê paşê li hev nekirin nizam çi çêbû album lexî bû. Lê wekî din stranê min gişkî 4 deqe û 5 deqe 3 deqe ne. Lê jê 5 strana min pir dirêj in yanî ji ber ku çîroke dirêj e. Keres yanî heqîqet derkeve. Belê. Me negot çima heta niha derneketin. Belê min ê ew kiriba. Kerem ke. Belê. Heta niha çima derneketin? Niha ne min got ez di warê feqîrî de rabûm. Kesî jî destê min negirt heta niha yanî mixabin. Ne bi destê min tenê yanî kesî bi destê hunermendê me kesî negirt yanî ew kesî ku niha derdikevine dawetan ne bi kêfa wan e yanî ez zanim hevalê min derdikevine dawetan ne bi kêfa wan e ku herin yanî ji xelk hunermend herin ji xelkê re strana bibêje ji bo ku pera bistînê ez zanim ne bi kêfa wan e lê bes ti kar li pêşî tune va halê hunerê me ye va halê hunerê Rojava bi şekil am. Rast e. Hêvîdar im em jî di riya kenala Peyv TV em dibêjin çi sazî bin, çi rêxistin bin, berê xwe bidin kesên wiha guneh e ev deng bimîne û 50 stran jî bêdeng bimîne. Merov çend jî bikaribe xizmetî. Her miletê xwe bike ne tenê hunermend. Her kesên ku tiştek li cem wan heye û dixwaze bike lê îmkaniyet nîne. Mesela tu dixwazî strana xwe tescîl bikî nirxekî pir gerek e ta tu bikaribî klîpekî ava bikî, tu bikaribî kasêtekê çêbikî. Hêvîdar im em hinekî berê xwe bi kesên wiha din û em wan ji bîr nekin. Ser her du klîpê ku me çêkirin ez silav û rêz kekê Amed ra yanî kemîra ke wî çûk a malê hebû yanî ne ku muxric tune bû ne sînaryo ya tiştê wanî tune me ji xwe re li cem xwe li mal li ber hedîqa me me ji xwe re wanî klîp çêkirin yanî mersele ne muxricîn hebûn ez tiştê xwe dorxwe dibêjim yanî nizam kê tişta got ji bala min çû kerem ke. Belê mişkile nîne diyar e me birînên te vekirin. Em hinekî em hinekî dûrî xeman kevin. Gelek kes daxwaziyan ji te dikine bi rastî ez hinekan yên ku dikarim li cem xwe dinivîsînim lê yên Wek divê derbas jî dibin zû em lêborîna xwe dixwazin. Mihemed Şêxo behsî stranekê kir bi rastî hebûn ya navê wê stranê min ji bîr kir behsî daxwaziya stranekê ji te kir ez hêvîdar im careke din binivîsînê ka ew stran çi bû ta ku Hebûna min tune be. Hebûna min tune be ez bawer im. Zaten navê kasêta min e. Ha em ê em ê werin behsa wê çîrokê jî bikin. Heger tu niha stranekî ji bo me bêjî em hinekî dûrî xeman kevin. Belê ez strana kê ez pir jê hez dikim lê ne strana min e. Lê hûn dixwazin ez ilim stranê xwe bibêjim. Walla daxwazî heger tu werî ji min re bibêjî ew strana berî ku em derbasî nava stûdyo bûn ez daxwaziya wê stranê ji te dikim. Vêca tu bi kêfa xwe yî tê Ax û keder, strana ax û keder ji te dixwazê. Vêca ez nizanim tê daxwaziya temaşevanan bikî yan daxwaziya min bikî ew li te dimînê. Ez ê daxwaziya te bikim lê bes ne li ser layfê. Zanî çima? Ji ber ku stran min dernexistine sê strana min hatin dizîn ez pir li ser êşiyam. Ez naxwazim tiştekî din ji dest min here. Ez dixwazim tiştekî din jî bêjim. Hemî stranê ku min çêkirine min gît qafê min dane me hifiz kirine. Yanî tiştek ne di kompûter de heye û ne di telefona de heye. Yanî min got rogê ku ku Xwedê emaneta xwe ji min stand wê ew stranê min ji min re herine. Kes îstîfade ji min nabîne. Piştî mirina min. Yawo temenê te her dirêj bê û tu temen dirêj bî. Hêvîdar im tu tiştên li cem te heye, di mêjûyê te de heye em jî ji te îstîfadê wergirin, sûdê ji te wergirin, cîlên pê te sûdê ji te wergirin. Bira tiştek bêdeng nemîne. Kerem ke. Ez hez dikim, hez dikim, gelek hez dikim hûn bi hevalê xwe re yardim bikim. Lê bes ez ezî em kuştine yanî ez paşî pê dihesim ku nizanim ez belkî kes wek min tune ne bi rengî ku ez li dinyayê dinêrim ez bi hevalê xwe li dilê xwe li wan dinêrim. Gelek hevalê min hene rê û silav ji wan re ez wan qest nakim. Lê em nekevine vê mijarê ez ji we re strana ax û keder ji Belê. Mihemed peyvên belê. belê. Ew Mihemed Şêxo daxwaz kiriye. belê. Kekê min ê kapten Mehmûd Şêxo wî va strana yazî kir min jî lehem kir. Kerem kir. Axo keder nalîna dil hemî bi te re Hemû xemên şah û şîn hemî bi te re Axo keder nalîna dil hemî bi te re Hemû xemên şah û şîn. Hemî bi te Hêstra çavan derdê bê derman hemî bi te Hêstra çavan derdê bê derman hemî bi te Hemî bi te. Şev û rojan her saet û gav hemî bi te Xewn û xeyal mirin û ciyan hemî bi te re. Şev û rojan her saet û gav hemî bi te re. Xewn û xeyal mirin û jiyan hemî bi te re. Hebûn û tinebûna min cennet û cehennema min. Hebûn û tinebûna min cennet û cehennema min. Lê keçi ez bawer bike evîna min e yekê. Lê keçi ez bawer bike evîna min e yekê. Hemî bi te re, hemî bi te re. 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 Destên te sax bê, hestên te sax bê. Ev deng her li dinyayê bijî û em jî her lê guhdar bikin. Vallahi inşallah inşallah ez jî inşallah tiştê em jî bikin inşallah dilê we be. Lê tiştek min negot zanî Kerem ez ke. çar roj e nexweş im. Yani belkî dengê min belî ez nexweş im lê bes dibe her ku hunermendek Diyar e. derdikeve dibe ez nexweş im. Bi rastî nî ez nexweş im. Hevalê min jî kî zanî Na ez na nexweş im. kekê kanîwar berî di sê rojan jî min têkelî li gel kir nexweş bû serma biribû ji dengê te de jî diyar e. Gelek stran daxwaz ji bo te têne daxwaza stranan dikine careke din jî daxwaza strana Marocekê zinayên bîra te ew stran di destpêka bernamê de me got min xwest ez bibêjim. Belê kekê Kanîwar di nêrîna te de hunera kurdî gihaye çi astê? Hunera kurdî ku ku baş guh pê din, ku baş lê mêze kin. Wê pêgê derne ne min got tişt ne li cem kurdan hene, li cem ti kesî tune ne. Dengê li cem kurdan hene li cem kesî tune ne. Fikrê li cem kurdan hene li cem kesî tune ne. Lê bes em tim xizmetî xelkê din dikin. Belê. Îro îro ku kesekî wekî Hesen Qiziltaş Hesen heten heta niha kes wî nas nake meselen yek wekî Kanîwar Bozan yek wek Şad Kobanî Belê. ji xencî Kobanî yanî Ev kesana ku ez wan dibînim carna dibê ereb dibên lema bitşûf musîbet xêrek bithûn eleyk musîbetek. Ez gava ku şad dibînim ji min çikî ser min xefef dibe. Ez bê wextê ew dibê halî de tiştek navê bira ez ji wanî bibînim. Tu wî dibînî moralê te bilindtir dibe. Belê cîranê min e însanek ez çiqas bibêjim belkî ez bi heqê wî kêm bibêjim. Em jî silav û rêzê xwe ji bo hunermendê dengxweş şad em birê dikin. Belê. Rastî ne tenê tu û ne tenê şad belkî bi dehan hunermend hene mafê wan hatiye xwarin. Çi di warê ragihandinê de û çi jî di warê aborî de dema ku aboriya merov. Zeîf be, merov tiştê bixwaze nikare pêk bîne, bigîne ber destê cemawerê xwe, miletê xwe, wê demê merî bîtir xembar dibe. Xwişka Zerîna, ez te re tiştekî bêjim. Ser televîzyoneke li vê derê em bêjin jê re dibên TRT Kurdî. Yanî kesek li ser wê televîzyonê derket stranek xwe tenê heye di heyatê wî hunerî gişkî de stranekê tenê heye. Yanî ew kesa ke ji min re bibe wasite ku Kanîwar Bozan derkeve. Yanî ne deng, ne hudûr, ne kelîmat, tiştek tune ye. Ev navê wî bûye hunermend e û li ser TRT Kurdî derdikeve û Bardan wê çawa ku wê îstiqbal dike dibe hunermendê hanî nav û deng yanî tu rûnî cilê xwe biçirinî. Yanî bi rastî go go wî kesî re deng bike seba tu ser TRT şaş derkevî. Min got bira Kanyar Bozan bimînê feqîr bira kes min nas neke. Gelek kes xelk ne hezkirî min hene li min guhdar dikin ev ya besî min e. Bira ez tim wanî bimînim lê ez serê xwe ji kesî re danaxim heta ku ez sax bim. Hêvîdar im serê te her bilind be û ji xwe serê te bilind e bi rastî û em jî bi we ser bilind dibin dema em kesên wiha dibînin. Kekê Kanîwar ez Mistefa Zêdan silav û rêz ji bo te Bêguman em dizanin tu qesir nakî û her demê jî em te dibînin di warê mirovayî de tu destê her kesekî qandî ku te kanibû te destê wan digirt. Rast e. Û Nîdal Mihemed silav û rêzê me ji bo te ew jî dibêje ez bawer im mîvanê te him bi zimanê erebî dibêje û bi zimanê tirkî jî strana dibêje. Diyar e tu bi gelek zimanan strana dibêjî. Belê. Te çend te bi çend zimanan stran heta niha te gotine û te tomar kirine? Niha bi zimanê erebî ez karim bêjim pênc strana min hene lê bes ti jê nêne bîra min. Min li ser Kobanê bi erebî stran gotiye wê çawa ku DAIŞ ketek welatê me. Piştî wê bi çend mehan min stranek çêkir. Lê min bi taybet ser kesê ku Kobanî xerab kiriye ne şert DAIŞ bê wala kî bê. Kê Kobanî xerab kir me li ser wan got yanî. Ku teyarê ku Amerîkayê ku kî ne men got me got yanî wê çawa ku mamoste Delîl Husên silav û rêz ji wî re wî ew gotinana danîn min jî lehin kir. Em dibên Kobanî Tuqsef lê kî davê me bi nav nekir lê bes ne ku DAIŞ welatê me xerab kir. Birek em nekevne vê ew lê me got kesê ku welatê me xerab kir min ser wê got. Rast e. Ew stranê te min gelekî lê guhdar kir. Bi rastî gotinên wê gelekî giran in û şêwaya ku tu pê dibêjî jî gelekî te xweş gotiye. Yanî yê ku lê guhdar bike ku bi çîroka Kobanê nehesiyabe jî te hemî tê de şîrove kiriye û û wê wê li ber rûne û bigirî bi rastî. Destê te sax be li ser wê stranê gotinên xwe gelekî xweş in. Wellahî ez ji te re ku bêjim ew strana tu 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 stranê gî deyne hêlekê bê ev strana bi çi rengî çêbû Ku ez ji we re bêjim ez kêrokê vîdeokê çêkim bê va strana bi çi rengî çêbû. Mehek û Tu dikarî beşekî ji me re niha bibêjî ji bo me û temaşevanan. Ne hemî beşekî. Belê ez dikarim. Te dî di 2013 de telefon li vê li vê dereceyê mezin tune bûn yanî te ew telefonê nû derketin çik bûn înternet hebû yanî. Belê. Laptopekî min hebû ê tewr kevin bû. Wê çaxê kevin bû û programeke min e muzîkê hebû, ne mayk hebû, tiştekî min tune bû. Min semaet kirine guhê xwe û min muzîk dibîst, min tescîl dikir di telefonê de. Paşê min kir derdixist dikire komputer, laptop. Min ji wê sewt kaş dikir dibire program bernamcê. Li wê derê min dianî talê hev jê re dibên terekat, mesarat. Yanî ezabê ku min di wê stranê de dî pir ezî meh ku deh riyan min stranek çêdikir li ser tim bi şev ro heta sibê ez seherî heta sibê ro diniştim min ew strana çêkir. Lê bi rastî ew e ku xwe pir mezin dilê min de heye. Rast e. Ma ji xwe te tiştek anî bîra min li ser vê yekê eno heta sibê tu rûniştî û te gelek keda di ber de dî. Dema em biçûk bûn ez bibêjim li Kobanê em di koma zanav de bûn. Di wê demê de. Em zarok bûn digotine me kulîlkên koma zanav. Îca ku Newroz nêzik dibû berî bi heyvekê birovatên me bîtir dibûn li ser hev me çêdikirin. Vêca muderebê me ji me re digot silav û rêzê xwe ji bo hemî temaşa ji hevalên xwe wê demê yên ku min navê wan ji bîr kirî û yên ku hîn di balê min de ne ez silav û rêzê xwe ji bo wan birê dikim. Digotine me dibê win avê ji erdê derxin. Yawo baran dibarê dinya sar e em zarok in me xwe kiriye em vedişartin jî wê demê qedexe bû kesî nikaribû karê koman bikira. Em veşartine di nava bîdonên avê de û di nava xirê de û digotine me dibê hûn avê ji erdê derxin. Ya û ma em ê çawa avê ji erdê derxin? Vêca te ew tişta anî bîra min min xwest ez temaşevanan jî jê bêpar nehêlim. Mistefa Zêdan daxwaza stranekî ji te kir ez bawerim lê heger dubare bike navê stranê em derbasî straneke dîn bibin. Belê. Temaşevan gelek daxwaza stranê dikin. Silav û rêz kekî Mistefa re. Mistefa Zêdan ji welatê xwe re ti caran texsîr nekir. Pir dişixulê Xwedê û pêxember jê razî be bi rastî ez pir bi kêfxweş im. Ez tim dibêjim Mistefa ji me re pişt e. Ew çû Mistefa dilê min ev strana ne ez hîn têm li ser vê stranê bêjim. Mistefa du stran çêkirine peyvê wî danîne min jî her di leheng kirin. Lê bes ez nikam li ser bes mubaşer bibêjim min berê got yanî ez strana min dernexistine. Teamulê min bi ne bi şiara arayî teamulê min bi însanê ku ku derd bê ketine yanî însanê ku eşqeke rast dîbê. Lê ez narim cem şarekî nabêjim ka şarekî ji min re çêkir. Ez bi xortê hane ku ku ew derda dîvê ji ber ku ku gava peyvê datinê ji dil de derdikeve. Her kes nagê Belê rast. Ez war stranekî bêjim ez vê carê min got ez ser kêfa xwe bibêjim. Belê. Kesek heye daxwaza strana Şivan Perwer ji te kir ya li ser Helebçe. Em Nizanim heger te amade kiriye nekiriye me dixwest mîvanê me her em stranên wî guhdar bikin ji ber ku bi xwe dewlemend e. Me rêz û silav ji bo hunermendê bi nav û deng Şivan Perwer heye. Lê mîvanê me jî gelekî dewlemend e. Em dixwazin hîşev li stranên wî guhdar bikin. Li dawiyê jî heger dem hebe em ê beşekî ji wî jî bibêjin heger te amade kiribe. Bawer nakim. Dê ez vaj westane bêjim. Şivan Perwer rêz û silav ji wî re. Ez hiştim li van dera Min te hez kir mîna dîna Ez xapandim gelek cara Wek her cara Bi van çavan Ez xapandim gelek cara Wek her cara Bi van çavan Bûme bîndar pey te ketim Ez girtî me bi çavê te Bûme bîndar pey te ketim Ez girtî me bi çavê te Ez êsîrim bi çavê te Ez êsîrim bi çavê te Dilê min şikest bû sed parçe Ez dîn bûme. Dîn bûme ji destê te. Kî dibêje ax derewe ji te hez dikim dil fereng e. Kî dibêje ax derewe ji te hez dikim dil fereng e. Bûme bîndar pey te ketim Ez girtîme bi çavê te Ez êsîrim bi çavê te Ez êsîrim bi çavê te. Bi rastî te em vê êvarê xembar kirin. Em xemgîn bûn li ber stranên te. Hemî jî xemgîn in stranên te ya em ê niha daxwaza Ne. Hestên te bêguman ne tenê ez dibêjim ez temaşe dikim temaşevanên me jî gelekî bi te tesîr bûn bi dengê te hemî jî behsa hestên te dikin dibêjin hestên te gelekî taybet in yanî tiştekî xweş di dengê te de heye. Bavê Soz dibêje dengê te wekû hunermend Beytûcan e. Ez dibêjim tu dengê xwe nêzikî kê dibînî? Ez dengê xwe nêzike Kanîwar Bozan dibînim. Belê. Bes gelek ciyan tê gotin dibêje. Belê belê ez Ne min got ku hûn dixwazin Kanîwar Bozan nas bikin, li pê kevin binêrin ne wek kesî ye. Na ez îro li ser sazê strana dibêjim ji ber ku eyarê wê yek e, dozana wê yek e. Û li cem me jî li vê derê ku tu dengê xwe rakî çikî ew e yanî zehmet e yanî cîran diqeherin. Lê bi vî rengî ez derketim. Ew mesela heye. Cem em bi xwe di wê nexweşiyê de jiyan dikin ya. Mina hemî teqa xwe ser xwe girtine ji bo dengê min dernekeve neçê cîranan. Belê. Lê bes wê ça ku ê ku dibêjin dengê min nêzike Bîtojan e belkî vî rengî nêzike Bîtojan dibê teban silav û lê rêz ji mamoste Bîtojan re û min re deng jî kirin ev re deng jî kirin. Belê. Û gelek nasaih jî li min kirin û got ez ê destê te wêrim lê bes şansê min tim tenê ser da nexweş ket. Stranê min ez ê ku ez dibêjim çima rengê min ne wekî Bîtojan e. Ez kanim bi dengê pir bilind bibêjim cewab li cem min pir mezin heye yanî ez nêzike Tatlisêz hema hema min xwe digihande Yenal Tahir jî. Belê. Lê vî tucan bi vî rengî belkî nabêje yani ez nabêm nikanê nabêje. Lê bes reng pir li cem hene. Belê. Belê. Mamoste ew Şakir dibêje dengê te wekû kanîwar e Aştî Şakir mamoste Aştî Şakir em silav û rêzê xwe ji bo te birê dikin dibêje dengê kanîwar wekû kanîwar e yanî dengê te ya em çi bikin cumhurê te gelekin hezkiriyên te gelekin gelek wan hez tu hêjayî tu hêjayî merov li dengê te guhdar bike bi rastî kekê kanîwar ez me behsa hunermendê mezin Beytûcan kir û Beytûcan jî ew pirs ji te re gotibû berî demekê gotibû Kanîwar tu xwedî ezmûnek mezin î di warê hunerê de lê çima tu nexuyayî? Vêca ez pirsa xwe bi rengekî din ji te dikim ez dibêjim kekê Kanîwar tu ne tenê stranan dibêjî tu helbestan datînî tu awazan çêdikî yanî tu di warê hunerê de dewlemend î lê Wekû nêrîna me em dibînin çima mafê te hatiye xwarin di warê ragihandinê de. Yanî li ser kenalên min kurdî klîpên te jî çêbûn û stranên te jî çêbûn çima nehatin weşandin li ser kenalên kurdî? Niha ez ji te re bêjim kenalê me. Kemîra xwe çê bike kekê Kanîwar. Kemîra te eks bû. Rast bike wekû niha. Diyar e mîvanê min. Elo deng tê kekê Kanîwar. Diyar e mişkilek çêbû li cem wî di warê înternetê de. Belê temaşevanên hêja mîvanê me înternet li cem wî çû problemek çêbû. Belê temaşevanên hêja wekû we guhdar kir bi rastî ez bi xwe gelekî pê tesîr bûm bi çîroka Kekê Kanîwar. Kesekî ewha dengxweş û xwedî ezmûnek mezin bi vî rengî dengê wî xweş û Mixabin di warê ragihandina kurdî de mafê wî hatiye xwarin. Me dixwest ew bersîva me bide û di vî di vê warî de bibêje ka çima mafê wî hatiye xwarin di warê ragihandinê de, çima klîpên wî belav nabin. Lê mixabin diyar e problemek li cem wî çêbû heger hevalên min ê yên li ser kontrolê Careke dîn têkelî pê re bikin em wî derxin. Belê temaşevanên hêja diyar e problem li cem mîvanê me çêbû lê me win ji dengê wî bêpar nehîştin. Hêvîdar im xelek bi dilê we bû, hêvîdar im bi dilê we bê. Belkî em bikaribin di demên pêş de careke dîn wî bînin ser ekrana Peyv TV. Heger pêşniyarên we hebin, heger rexnên we hebin, hûn dikarin ji bo me binivîsînin. Bêguman em ê di ber çav re bibin. Ta careke dîn bimînin di xêr û xweşiyê de.